Dema xweş be temaşevanên hêja em di xelekeke nû ji bernameya Nêrîn îro careke din li pêşberî we ne. Paytexta welatparêzî, wêje û hunera kurdî, dergûşa bi sedan leheng û şehîdan sedsal li pey xwe hişt. Qamişlo sedsala yekemîn dîrok e û sedsala duyemîn jî berpirsiyariyeke hevpar e. Ger sedsala yekem sedsala avakirin, parastin û berxwedanê bû, sedsala duyemîn divê sedsala parastina mîrate, pêşketin, hevjiyan û avakirina pêşerojeke xweştir be. Mê di vê mijara xwe vê hefteyê de temaşevanên hêja mê behsa sedsaliya bajarê Evînê, sedsaliya bajarê Qamişloyê bikin. Lê berî ku em dest bi mijara xwe bikin û pirsên xwe nîqaş bikin bi mêvanan re, grafîkek me derbarê mijarê de heye kam lê temaşe bikin û em vegerin dest pê bikin. Qamişlo, li ser sînorê xeyal û rastiyê, li wir ku her bostek ax çîrokeke evînê dikişîne. Di bîstê tebaxa 1926 an mandeya Fransî û kaptên Têrêr biryara avakirinê didin. Endezyarên Fransî nexşeya bajêr a şetranjî xêz dikin. Di navbera salên 1930 heta 1940 de taxên mîna taxa Cizîrê, Suryan û Qudûrbek wekî navendên jiyanê şîn dibin. Salên 1950 heta 1970 Qamişlo dibe navenda sereke ya bazirganiya genim û pembo li herêma Cizîrê. Bajar bi çand, huner û piralîbûna xwe ya civakî deng dide û dibe bajarê evînê. Salên 2010an heta 2020an saziyên herêmî, dibistanên bi zimanê dayikê û zanîngeha Rojava jî têne vekirin. Di bîstê tebaxa 2026an ku bajar sed salên xwe dike şahiyên mezin û bi dirûşma duh û îro Qamişlo wekî sembola biratiya gelan gavê davêje, sed salê jî li Parka Azadiyê pîroz dike. Temaşevanên hêja ji xwe grafîka me jî bi vî rengî bû, niha mê derbasî mijara xwe bibin. Wê Hevseroka Şaredariya Gela Bajarê Qamişlo Bêrîvan Omer li gel me amade be. Dema te baş be. Dem baş ser çavan. Bêrîvan bibûre, birêz Bêrîvan, hinkî behsa bajarê Qamişlo bikin. Tu jî bi xwe di dawiya sala notî de te hatiye dinê. Dikare hinekî behsa em bêjin piçûkaniya xwe li bajarê Qamişlo bike. Heta roja me ya îro Qamişlo derbasî çi qonaxan bûye? Niha giz we kes behsê bikim rastî ez bi emrekî mezin hatim Qamişlo. Yani ev 10 salê dawî li Qamişlo jiyan dikim. Lê bes ez ne dûrî Qamişlo bûm yani li Amûdê bûm. Yani Amûdê her dihesibe beşekî ji Qamişlo. Belkî niha jî nasnameyê taybet lê xerbî yê Qamişlo hemû Amûdê ne. Ji ber ku bajarekî him kevintir bû jî û li wê derê her nasname derdiketin tu dibînin nasnameyê geleka Amûdê yanî bes ji bo me Qamişlo yanî ji bo Kurda ez dibêjim yê ku li îro li Rojava jiyan dikin Qamişlo yanî cihekî xwe taybet heye. Yanî her dihesibî bêjin asimeyê yan jî beşê herî esasî divê de bi rixmî ku Hesekê muhafaza bû lê bêtir Qamişlo dihat wek navend dîtin heta roja îro taybet demê ez bêjim em dikar di me dest pê kir. Yanî em dibînin heta roja îro Qamişlo navenda her tiştî ye. Yanî niha hereketa tevgera tevgera kesa li di demê nîrwê di demê ku êvarî kî li vir dibîne dibîne ku gelek kes ji derve tên yanî zirwê de hejmarê Qamişlo gelekî zêde dibe êvara dîsa kesê ku lê jiyan dikin ji wilo kêmtir in. Qamişlo him di 2004 de jî rastî Ew bîranîn ma di mejiyê me de. Tiştê ku li stadyuma 12 Adarê çêbû, serhildana ku li Qamişlo dest pê kir. Her ku hat naskirin ciyekî serhildanê ye, ciyekî her tiştî li ser xwe qebûl nake, ciyekî çanda xwe parastiye. Di nav de jî gelek kes jiyan dikin. Gelek berxwedanî li Qamişlo çêbûn. Rast e. Heta destpêka şoreşê de jî destpêka saziya gelek sazî li Qamişlo dest pê kirin. Ya din jî bêjin nasnameya wê. Yanî Kurd in, Ereb in, Siryan in, Ermen in. Yanî her kes bi hev re jiyan kiriye. Yani taxê Suryana hîn ji destpêka Qamişlo ava bûye, taxên Ereb tê de hene, taxê Kurd tê de hene, taxê bi hev re jiyan dikin. Ji bo wê jî zengînbûna wê jî balkêş e. Ti niha li piçekî li bajarê de binere ya heta ku Hesekê jî meselen çi bi Qamişlo lê dê Qamişlo zengîniya wê zêdetir e. Van kesê ku bi hev re jiyan kirin têkiliyê wan jî xweş bûn. Îro em dibînin yanî gelek kes hene em bi hev re kar dikin ji netewek din e bes zimanê hev zanin. Taybet dibînî yekî Suryan Kurdî wek te diaxive fêr bûye ji ber ku cîranî wî Kurd bûn yan jî kesin Kurd in fêr bûne hinkî zimanê Suryanî yanî tu dibînin ku têkiliyekî xweş e ji ev ava bibe. Yanî kesekî em kontrol ser yê di nekir. Her kes didît bajarekî hevbeş e. Ez dibînim herî zêde nasnameya Qamişlo bi vê bi zengînbûna xwe yî netewî û ya çandî jî. Jiyaneke demokratîk li vê derê dihat jiyankirin. Rast e, dûrî navenda parêzgehê bû. Yanî sîstema navendî zêdetir bandora xwe bajarekê li bajarê Hesekê hebû. Bes li vê de hinekî dûr e, bi coxrafiyê jî dûr e û bi gelê gotê de jî zêdetir yanî em bêjin Kurd in. Yanî ev xet hemû jî zêderî xwe Kurd in. Yanî him sîstema Be'es yanî siyasetek wê taybet hemberî Kurda hebû. Yanî kes nikar vê înkar ke. Ji bo wê jî li bi Amûdê, Qamişlo, Dêrik evana di wan de gelekî yanî rengekî cuda jî hat avakirin. Ti li Amûdê bi xwe çêbûyî Bêrîvan ne wilo? Li wê derê çi pêk hate di hundirê Amûdê de? Amûdê Kurd in. Tenê? Tenê Kurd in. Yanî ji xwe ev cudatiya Qamişlo ye. Hin tu biçî Dêrik Siryan û Kurd in. Bes li Amûdê kêm te didît yekî Ereb heye. Ana guherî. Ana piştî 2011 koçberî çêbû, gelek kes ji derve hatin. Bes em dizanin demê ku yanî ji dibistanê ji her kesî û her kes Kurd bû. Çend çend kesê Ereb kî bûn? Kesên berpirsiyarê navendên emnîn bûn. Zarokê wan bûn. Yanî me nas dikir ev e Ereb e, ev e ne ji vê derê asla. Ji parêzgehên din de datîn vê derê. Erê. Heta niha em dizanin kesê ku Erebî di wir de Ne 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 ji wê derê bûn yanî. Na bajarên hebûn rastî heta roja îro jî xelas nasnameya wan gelek şiklek tê jiyan dike yanî ji destpêka xwe dolo ye. Lê Qamişlo her kes himêz kir cudatiya wê ev bû û ji xwe cudatiya wê nî çandî jî pir zêde bû yanî gelek hunermend jê derketin gelek nîviskar yanî geleka didît cihê xwe tê di yanî mezin bûn tê dixwendin. Heta roja îro jî em wan bi bîr tînin wekî bêjin kesên ji Rojava yanî nasnameya Rojava kes nikar bêjin Cegerxwîn, Mihemed Şêx û Aram Dîkran vana giş nasnameya Qamişlo ne. Ji bo wê jî yanî taybetmendiyek xwe heye ji bo gelê Rojava Qamişlo. Belê. Ev em bêjin bajarê Qamişlo xelkên wê, keç û xortên wê çi ket dan ji bo ku vê xaka han biparêzin ji hemû êrîşan. Gelek keç û xort ji bo xaka Qamişlo û xaka Rojavayê Kurdistanê canê xwe feda kirine. Em bêjin Qamişlo çawa xwedî li van şehîdên han derketin? Yanî taybet yanî ji xwe kes nikare 2004 a ji bîr bike. Şehîdên ku li Qamişlo şehîd ketin û piştî wê piştî wê serhildanê ku di dema kesekî nikarîbû li Sûriyê tiştekî wilo bikira li Qamişlo çêbû. Û teb'an vê dûdirêj kir ku biçe bajarê din jî yanî ne tenê di hundirê Qamişlo de ma bes ji vê de dest pê kir. Ji bi zarokê vir dest pê kir. Yan 2011 hetan îro di şerê ku li herêmê çêbû giştî jî şehîdên Qamişlo di nav de hebûn. Zarokên Qamişloyê ku dixwestin herêmê biparêzin. Kesên ku rastî jî yanî di lehengiya wan ji çîroka didibihîze. Te ji çîrokên kesên ku di wî şerî de bûn, kesên ku hevaltiya wan dikirin û ez bawer im jî lehengiya hinek taxê Qamişlo jî cuda ye. Yanî tu dibêjî ev kes ji vê taxê xelas ew kes diyar e bi mêraniya xwe merûf e, merûf e şera dixurt e. Yani taybet xelkê Enteriyê. Yani ev di Qamişlo di rastî jî balkêş e. Û ji xwe ku me re diçi goristana Qamişlo yanî rastî jî Dilê me re dêşe. Dilê me re dêşe ew qas xort û keçên Qamişlo ku ruhê xwe di ber parastina herêma xwe dan. Yanî şehadetiya wê dîrok dike. Çi qasî bijî guhertin çêdibe, zehmetî çêdibe lê îro em li vir in, îro em diaxivin, îro em hene, em bi saya wan hene. Yanî ne ew bane ji zû de ev herêm hemû ketiba destê hîn beriya ku em bêjin şerê dawî, şerê hîna ji wilo dûrtir mesela demê giyan li. Hemîs û Tilbrak şehîdên ku Til Hemîs û Tilbrak ji DAIŞ'ê parastin û li wê derê şer kirin ku ginegê Qamişlo kesên Qamişlo bû. Hemû kes ji Qamişlo bû. Hemû jî ez dibêjim dîroka wê heye, erşîfa wê heye. Gelek malbatê ku em xwe xwe nas dikin zarokê wan di wî şerê han diçûn û heta demê dawî jî êsîrên herî zêde dest ketin cihê Qamişlo bûn. Tiştê baş îro karin bêjin ku vegeriyan malbatê xwe bi xêr û silamet. Ti bîranînên te yî wilo taybet ser Qamişlo heye wilo te jiyan kirî li vê derê ji bîra te nare? Yanî Qamişlo ti carî ji bîra min nare ji ber ku min hevserokatiya şaredariyê kir tê de. Dema ku tu di şaredariyê de bi karekî xizmetê de bi tu yanî tu beramberî gelek tişta tê. Tu her kesî mecbûr dibi bibîne, bi her kesî re biaxive. Dibe tu ji dûr ve li bajar dinare dinarînek cuda distîne. Te yanî di Qamişlo te dinarî wekî bajarekî ku hinekî bêjin têkiliyê wan bi hev re kêm in yan wilo te ji dûr ve dinariya. Te dikeve nava civakê de te hemû bêjin civakê bi rengê wênî cuda cuda dibîne. Fe carê yanî rojane te çendê insana dibîne bi wan re diaxive, bi wan re diyalog datîne, li pirsgirêkê wan guhdar dike. Vê rastî jî her wê di jiyana min di bajarê herî balkêş Qamişloyê bi her tiştê xwe. Her kesê ji çi bajarên din bi, çi çi di parêzgeha Hesekê de bi, çi mesen Kobanê bi Efrînê bi, her kes dibêje dibê wexta em tên Qamişlo em nikarin dev jê berdin. Wilo ev çi taybetmendiyek wilo xweş di bajarê me de heye her kes nikare derkeve jê. Ez dibêjim ji ber ku bajarê her kesî ye. Yanî niha ne ji ber ku em cudatiyê têxin nav bajara rastî. Bes mesela Hesekî jî heye. Bes tu nikarî. Ev zehmet e. Ne wek Qamişlo. Ne wek Qamişlo ye. Yanî Şam heye û Qamişlo heye. Şam jî tu dibînim tu diçêyê tu dibê carek din jî herê. Ne wek Heleb e, ne wek xêrî wê ye. Bes tu tê Qamişlo eynî tişt taybet ku tu Kurd bi. Tu him kesên ku tu dibînî li derdora te giş Kurdî diaxivin. Çanda Kurdî heye. Kesan bi hev re têkiliyê wan xweş in. Fe ev bajarana taybetmendiyê wan hene ku yanî unsuriyetê tune yek bê erê yek na. Yanî cudatirî hemû bajara Qamişlo rastî nimûneyeke ji bo jiyana hevbeş ya ku tu dibînî. Yanî ez ji tecrûbeyê dibêjim di eynî taxê de Kurd û Ereb û Suryan bi hev re jiyan dikin bê bê pirsgirêk, bê li hevdû binerin bê dijne te wekî din e. Na rastî dibînim bira wekî birayê hev wekî cîrantiya wan wekî biratiyê vê ne kesekî çêkir ev çêbû bi wan re bi xwe bi xwe çêbû. Ew dihêli ku kesên ku derve jî bên bibînin xwe tê dibînin yanî ne ne yekî xerîb jêr hatiye. Ve cudatiyekî wilo di Qamişlo de heye rastî. Îro mero keda jinan çawa dibîne di derbasbûna sedsaliyeke li ser Qamişlo? Jin kedeke çawa di vê sedsaliya han de li ser xaka Qamişlo de ye? Di di her warî de mesela em bêjin di warên civakî de, di warên siyasî de, di warên xizmetguzarî de weke hûn jî hevseroka şaredariyê ne. Weke jin xizmeteke çawa daye Bajarê Qamişlo ku îro sedsaliya xwe derbas bike, derbasî qonaxeke nû bibe. Jin ez dikarim bêjim ji demê rêvebiriya xwe ser de ev dest pê kir. Yanî dibê beriya rêvebiriya xwe ser demê Be's ku kontrol dikir li Sûriyê yan jî hikûmeta Be's li Sûriyê bû. Rola jina di Sûriyê gişî dikêm bû û di herêmê me jî de. Erê ez dikarim bêjim wek ne fermî jinên Kurd yan jî jinên herêmê ez dikarim bêjim baştir e ji ber ku ji netewê dijî hene xwedî rol bûn malê xwe birêve dibirin lê wekî cê biryarê kêm bûn yanî niha tu 20 sala vegere li şaredariya di demê rejîma behs 20 sala paş diveger tu jinan nabînin bûne serokê belediya li herêma me ebedin yanî li vê derê zehmetiyekî wilo hebû. Belkî wek endamên adî bin? Wekî yanî di ofîsa de ew jî jinekî ku xwendibe Dikare di ofîsekê de kar bike wek xebatkar. Bes xebatkar ne xwedî biryar e. Jin kengî dibe bi rol û kengî em dikarin bêjin gerek jin di kar de bin. Rast e bera derfetê kar ji jina re wek mêr hebe di her derê de. Gerek cudatî di vê de nebe. Lê gava ez bêjim hêza jin û rola jin gerek jin di cê biryarê de be. Ya na wela ez bêjim xebatkarên saziyekê 50 sedî jin in. Û berpirsyarê wan mêr e. Yê ku biryara li ser van jinan distîne mêr e. Wê demê hêza wan li ku ka keda wan ka ew 50 kesên 50 sediyê kar dikin çima nikarin bibin rêveber. Vaya gerek ev ev xwezayî ji xwe sîstema hevserokatî ev pirsgirêk çareser kiribû. Di kîja saziyê de bi her du alî hene. Niha di demê rêveberiya xwe ser di rastî jî ev sîstem him Piraniye saziya jî li Qamişlo bûn. Fe di vir de bêtir ev rol xuya dikir. Gelek carî kesên ku ji derve dihatin serdana saziyê me dikirin, dihatin digotin em diçin ku min jina dibînin. Ew ji bo me xweş bû yanî rastî û erê rast hûn jina dibînin ji ber ku jin dixebitin. Ji ber ku jin. Lê ew bi çi rêbazî vê vê pirsa han dikirin? Ew dibînin eno tiştekî serbilindayî ji bo we ku eno em kîjan saziyê diçin yê ku tên pêşwaziya me dikin. Wekî rêveber jin in. Vê tê wateya ku derfetekî mezin ji jinar ve bûyî li vê herêmê. Û em bawer in ku niha niha hinekî guhertin wê çê bibin. Em nikarin bêjin da sîstema hevserokatî dema ku nebe mecbûr in hinek ciya tenê jin be tenê mêr be. Lê em bi hêza jina bawer in ku wê qebûl nekin li her derê tenê mêr be. Dîsa sîstema em bêjin navendî dîsa yek yek alî bi evaya jî bi hêz û vîna jina wê neyê qebûlkirin û pişt re jina yanî tu ez dikarim bê cudatî zêde nemayî tu bêjî berê jina ji vî karî nizanîbû ev vî karî dizanin na di hemû kara de ev 15 sal dikin û di gelek xebatan jî jina xwe pêş xist û dikarîbû îsbat bike ku tu cudatî tune yê jin mêr aslan tune yê lê civakê yani civakê Rojhilata Navîn ev hinkî di serê Wan dihatine çandin ku ino jin hinek xebata dike û mêr hinek xebata dike. Ti bê rastî ti yanî ne ilim ev tişt isbat kiriye ne ti kesî isbat kirî ku jin dikare hinek kara bike mêr hinek kara bike. Na ew dimîne ser perwerdê, ser çiqasî tu biweste, ser çiqasî tu bixwaze ew muhim e. Fe jinek nexwaze ew heye lê vedigere. Lê eger jinek bixwaze li ciyekî kar bike gerek derfet li ber wê neyên girtin ji ber ku jin e. Ev ya herî zehmet e. Em îro dibînin li Sûriyê rastî ev heye. Yani hema di nav wezîrê Sûriyê de jinek. Yani ew balkêş yani li Rojava. Hind qebawat. Hind qebawat. Li Rojavayê Kurdistanê nîv bi nîv bû carna nîv jî derbas dikir rastî û ji xwe hevserokatî bû her derê fe mecbûr dibû nîv bi nîv û di hemû meclisa de jî 50 sedî bû. Ê ana em li Sûriyê dinerin rastî jî metirsî çêdibin bi vê rewşê Sûrî şikleke rengekî yek alî ye û ev ne çareserî ev ne hêza jina pêş nexe ev ê wê di milê mafan de pirsgirêk hebe û heye di milê mafan de. Em ê hinkî behsa entegrasyonê bikin rewşa entegrasyonê û şaredariya gel bi çi rengî ye? Niha heta roja îro fermî entegrasyon çênebûyî şaredariya de. Yanî hîna Em di yanî em di wê rewşa ku em çawa nava pêşniyar dikin, navê muwezifa didin bi vî rengî ye. Fermî entegrasyon çênebûye. Hîn sazî bi rengê ku rêveberiya xwe ser ava kiribû bi rêve diçe. Lê hinek tişt hatine guherandin. Meselen di demê rêveberiya xwe ser de taybet her du salê dawî giringiyek herî mezin hat dayîn ji şaredariya re. Di bin navê yan jî di bin Em karin bêjin yanî baweriya me ku şaredarî yan jî wek sazî şaredarî wê bibin bizra yan jî dendika ku pê demokrasî ava bibe. Taban ev li vedigere li fikrê ku em li ser kar dikin. Ji ber wê jî şaredarî wilo dest pê kir. Niha gava tu behsa şaredarî kir dewletê di destpêkê de hinek sazî hatin qutkirin şaredariyê. Yanî mesela av hat qutkirin, serfsehî hat qutkirin, îtfa hat qutkirin. Temwîn hat qutkirin yanî êdî xizmetê bajar jî hatin cudakirin. Di vê derê de çi guhertin çêdibe? Guhertin şaredarî wekî saziyê di demê pêş de wê hilbijartî be. Kesên ku bê vê birêve bibe wê hilbijartî be û wê meclisê xwe hebe ji gelê wî bajarî. Ev saziyê din mueyen in. Xizmet di riyê pêşkêş tê kirin di riya kê re di riya kesa gel ew ixtiyar kirine. Gerek bi vî rengî be. Ne di riya hinekan ku dewlet ew danîne. Ji ber ku kesên ku di sîstema navendî de hatine teyînkirin Ew kes wê li gorî sîstema navendî biçin ji ber ku wê alî ew teyîn kiriye. Bes ku eger di riya kesên ku hatine hilbijartin ji civakê re wê mecbûr bin ji bo civakê kar bikin. Ji ber ku wan ew daniye, wan ew hilbijartiye û di destê wan de ye ku wî nehêlin jî carek din. Ve ji bo wê jî wê her xwe bibîn berpirsyarê civakê. Beriya demekê mijarek derketibû ew jî hilweşandina şaredariya gel a ku li bazarê bajarê Qamişlo bû. Nerazîbûn derbarê mijarê derketibû. Yek ji avahiyên herî kevnarên Qamişlo bû. Ji bo wêna tu çi dibêje? Niha ji bo şaredariya ku dikevin li Qamişlo ji xwe me daxuyanekî berfireh jî da di vê mijarê de. Ev biryar ne ji niha dihatibû girtin. Ji xwe dewletê berê ji biryar danî girtibû ku şaredarî ji wê dekê rabe biçe cihekî din. Ve ji bo wê jî cihek hatibû diyarkirin niha jî cihekî hatî diyarkirin em li ser kar dikin ku şaredariyek çêbe. Ji piştî 2011 de Di demê rêveberiya xwe ser dest pê kir, beriya wê ew em bêjin hinekî krîz çêbibû li herêmê, di desthilat di nefsa bajar de bûn. Fe dewletê di rengekî di hinekî şaredariya de ti xebat nedikir. Hema bêje ji 2011 fe çi kiribû? Konteyner danîbûn yanî aniha şaredarî nêviyê xwe konteyner bûn yanî musbeq sina bûn. Ew dîwarek li pêşiya wê mabû ew dîwaraya kevnar e. Ne em nikarin bêjin kevnar li gorî daxuyaniyayê kesên ji xwe beriye ku em gavekê dest pê bikin me rapora çandê xwestin û biçi lê binere heger vê dîrokî ye heger ciyekî eserî ye di rapora wan de ne cihekî eserî ye sîstema Sûrî di piştî di sed salî cî dibe eserî ew jî ser wê danîn 1935 fe nebûyî sed sal jî fe ji bo wê jî ne cî dîrokî ye di ku de Ez bertekê gel fêm dikim. Manewî ji wan re cêkî ye. Vê derê şer'a belediyê ye. Rast e. Erê ji wê derê de rast e. Ez bertekê gel fêm dikim yanî e ji bo me zehmet e. Bes çi çi yanî xweş bi ku ciyekî ku hatî xerakirin û kevn e û qirêj e ku ciyekî baştir lê çêbibe. Erê werin em bi hev re bifikirin û çi dixwazin li wê derê çêbibin. Gelo bibe muze? Ne wê derê nabe muze. Wer li hundirê wê bine. Wer bibîn bi çavê xwe gelo wê bibe mûze? Na nabe mûze xurfek nemaye hemû giş xerabe ye û ji xeyrî wê giş musbeq sin'in û bi sala wilo maye. Ya din bibe şaredarî jî zehmet e. Bajar ev şaredarî dema çêbûyî di 1935 çend kesî li bajar jiyan dikir. Yani neh bajar ava bûbû. Neh bajar ava bûbû. Yani deh salê bajar çêbûbûn ava bûbû. Îro yani sed qat hatî ser bajar. Ê karmendê şaredariyê jî ew qas zêde bûne. Tiştê ku şaredarî bûbû sê ciya de. Sê ciya de xwe belav kiribû karîba yani hinekî xebata xwe berdewam bike. Ew jî zehmetiyekî pir mezin ji muwatin re çêdike. Yani kesekî ku bê serî li şaredariyê bide ji vê derê diçû vê derê diçû vê derê ji bo tiştekî besît. Ê me dixwest em rastî jî şaredariyekê layîqî bajar çêkin. Yani Gerek şaredariya bajarê Qamişlo li gorî bajarê Qamişlo yê ku ana nifûsa wî ku tu hesab ke nifûsa herî mezin e parêzgeha Hesekê di Rojava de. Fe planê me hene ji bo wê ew şaredariya nû bê avakirin. Em niha yanî ew proje gerek çêbibe. Yanî dervî ku wê aliyê din çi çêbibe çi çênebe ewaya cuda. Bes li halê xwe gerek şaredariyekî rastî jî nasnameya bajar diyar bike ji ber ku tu bê rastiyê niha biryara Sûriyê jî hebû ku şaredarî ji wê dera bi niha tu bê rastiyê şaredarî cihek xwe tune. Yani cihê ku tê de jî şaredarî niha demkî ye bes ji bo kar û xebat nesekine heta nî ku cihê nû bê avakirin. Li kû derê ew cihê nû? Cihê nû li Enteriyê ye. Niha tu çiqas bifikir in di nava bajar de cî teng e. Bi şaredarî ciyekî ku ezmê çêdike. Yani her ji ber ku çûn û hatin lê heye, fe tu li kû derê çêke tê ezmakê çêke. Fe gerek tu biçî ciyekî ku elel eqel ezmayê kêm be. Yani şareyê fire bin. Fe cihê hatî diyarkirin him jî bajar çawa bûye, bajarê Qamişlo ketî orta wê tije ye û etraf jî sivik in. Û etraf dema ku saziyê fermî li wan tune be, dema em dibêjin Mesela em biçin Enteriyê, em biçin Qenat Suez, em biçin wirdetir meselen ji ber ku saziyê fermî li kû derê bin jî bi xwe re xizmetê jî dibin. Bi xwe re bêtir hereketê dibin, bi xwe re li wê derê sûd zêdetir çêdibe. Ji ber hem seyare diçin û tên, hem hela dibin. Rast e, ji ber qerebalixa zêde jî hem karê xelkê disekine hem karê şaredariyê jî disekine. Belê ew çalakiyê ji bo sedsaliya Qamişlo hat lidarxistin ser du roja bûn. Dikare bêje atmosfera li wê derê bi çi rengî bû, kê hazir bû, çi peyam hate dayîn, helwesta gel li wê derê çi bû? Ji xwe me wekî şaredarî me ji zû de ev hazirî dikirin. Ji destpêka salê de me ev hazirî dikirin. Me dest pê kir bi filmekî hazir bikin bi alîkariya Navenda Furat ya Lîkolînan û şirketekî montacê, şirketa Rîl ya montacê. û sponseriya şaredariyê got fîlmek çêbibe li ser dîroka bajarê Qamişlo. Ji demê destpêkê de çawa çêbûye ana çawa ye fîlmekî yek saet hazir kirin. Piştî yanî taban di haziriya de heta giyan ber bi şahî çêbibe wê çaxê mintîqe hatibû diyarkirin. Ji bo wê jî wekî mentiqe xwestî ku beşekî ji vê şahiyê bi û rastî jî zengîn kir ev şahî bi hebûna xwe û alîkarî da ku firetir bibe yanî her kes xwe tê dibibîne. Fe me dest pê kir komîtek navbera me û mentiqa diçêbû. Me bi hev re êdî civîn dest pê kirin. Ku roja yekê em her du alî bi hev re bin roja dua şaredarî dikare film erd bike. Ji ber ku film saetek bû êdî. Di roja ewil de balkêş bû ku parêzgerê Hesekê ne hazir bû. Rast ez bawer im ne li vir bû. Ne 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 li vê derê bû. Ji xwe ew jî ji Qamişlo bû. Yekî yekemîn kes me ew dawet kir. Bajarê te yê ka were hazir be. Bes ne hazir bû na bî wî hazir bû. Û hin kesin fermî ji dewletê jî hazir bûn û ji xwe Val Mezlûm hazir bû. Bêjin mudîr mentiqa hazir bûn. Gelek kesin fermî ji aliyên dewletê hazir bû. Ya muhim gel ewqas hazir bû. Yanî ya herî ji bo me xweş in û me bawer nedikir ji ber ku haziriyê me rastî di wextekî teng de çêbûn. Hetanî me tensîq kir û me dest pê kir. Ême me me pêşî difikirî şahiyekê di wilo wek film erd bibe û ev film bibe menewî lê demê ku me wilo fire kir te qasî coşa gel didî û qasî zêde hatine xweş bû gelekî ji bo me yanî ew hejmara zêde hatibû ji bo ku şahiya ji bo sedsaliya bajarê wî mana wê xweş bû û di wir de jî rastî nameyê hatin hemû jî balkêş bûn û hemû jî rastî ji bo ku jiyanekî hevbeş jiyanekî baştir sedsaliyekî ji niha baştir sedsaliya em têr derbas bûn belkî em e nedît sedsal lê herî kêm salê me dîtin zehmet bû zehmet bûn û bi êş bûn fe hêviyê me yî ku sedsaliya bê gelê Qamişlo li eynî êşa derbas nebe bajarekî bi ewletir be, bajarekî em bêjin kesktir be, paqijtir be. Ji bo wê jî berpirsyartiyekî pir mezin dixe ser milên cîlê niha de ku xebatekê bikin bajar ji wilo baştir bibe. Çima rejîma Be'sê berê bajarê Qamişlo ewqasî paşguh dikir? Rixmî ku yanî pêwîst bû Qamişlo bibe parêzgeh ber balafirek li wê heye. Bêjin gelek netew li vir heye. Çima taybet bajarê Qamişlo û xeta sînorî hemikî paşguh dikir? Yanî siyasetê rejîma Be'es diyar bûn beramberî Kurda. Yanî bi nav dev jê ber gelên herêmê hemû êşê kişand rastî. Lê beramberî Kurda bû. Yanî ger em bînin hîzama erebî yanî kesên ku ji aliyê Em bêjin demê meşrûeyê em bêjin xemr dest pê kir û hatin ser erdê Kurda. Wekî din qedexekirina ziman li vê derê kesên ku rêveber bûn hemû ji parêzgehên cuda bûn. Yanî siyasetekî taybet hemberî Kurda hebû û bi ne bi gotin yanî bi qanûna islah zîraî bi qanûnên ku dewletê derxistin gotin qanûnê dewletê vegere erê rastî nesekî serîh tê tune ye û beramberî Kurda kar bike. Lê qanûnê derxistiye dema tu li du qanûna digere te dibînin ku rastî jî li vê de hatibû yanî em bêjin paşguhkirin hatibû wekî ciyekî ku ji bo nifit jê derkeve û genim jê derkeve. Yanî ciyê ku întacê Mînakekî herî berbiçav digot çêna bi dar bên çandin li Qamişlo. Tenê em bêjin cihê genim û pambo wana yê çêna bi dar bên çandin. Ev çi zihniyet di serê wan de hebû? Ev qa miletê han ji xweşiyê bê par kir. Anha te me re dibêjim meselen belkî biryarekî û gerek li vê derê zêdetir genim û pambo bê çandin. Bes çi bi xwe re anî dar neçandinê? Bi xwe re Ti tê wateya dar çandin çi ye? Dar çandin girêdan e. Girêdan e, atmosfera xweş e, yanî çiqas dar kesk bi çiqas coğrafî xweş e. Bê vê derê ana yanî tê naskirin wek çol. Yanî anha havînê tu nikar tê jiyan bikî. Hemberî wê tu biçi mesela Efrîn, tu biçi ciyekî bi dar, tu dibîni niha rewşa wê nî hewayê herî kêm xweştir û paqijtir e. Fe ne yanî ne biryarekî bê zanebûn e. Biryarên zanim bê çi dikin û di dara dijî girêdana mirova bi dara çêdibe. Belkî xisara herî zêde di Efrînê di gava kes derketin ew kesên em temenmezinî ku nikarîbûn darê xwe bihiştana. Ji ber ku wekî zarokekî bi ter mezin bûye. Ne wekî ku tu li ser çandiniya genimê tu datînî û tu radikî tu datînî girêdana te pêr çênabe. Ve dema ku tu bi dara be tu bi erdê jî têv girêdan û ya din jî atmosfera te xweş dike. Yanî nesê serîh ji te re bêjim ku çiqas tu lêkolîn dike tu bêje no rejîma Be'es ev siyaset beramberî herêmê girtibûn di milê meselen çandiniya genim, di milê. Çandiniya pembo de te dibîne bi qanûnê ku derketin yê islah zîraî herî zêde tê de mesela îhtîkar bû tîcareta genim. Mesela gerek bê firotin ji bo muesesa genim ya fermî ya dewletê. Ê ji bo ku bê firotin ji muesesa genim ya dewletê de gerek ewqas donimê te hebe, gerek ewqas tiştê te hebe. Fe bêyî ku kes bizanibin li ser wan kontrolek çêdikirin. Bêyî ku bizanibin siyasetek li ser wan dihat meşandin ku ev der cê menfîetê ye, ne cê ku pêşxistinê ye. Û em rewşa wê dibînin. Yanî ana cudayî parêzgehê Sûriyê hemû rewşa herî zehmet rewşa Sûriyê muhafaza Hesekê ye û muhafaza Reqa ye û muhafaza Dêrizorê ye. Heta ew jî ji vê êş kişandine. Ne tenê muhafaza Hesekê lê beramberî Kurdan di Sûriyê de di muhafaza Hesekê de yan jî Rojava taybet em bêjin herêmê me de pir yanî siyasetekî pir karim bêjin qirêj hat pêşxistin. Got îro heta roja îro jî gel em bêjin ji asarê wê yanî êş dikişîne. Kesên ku hîna erdê wan heta niha ne diyar e erdê kê ye, yek hatiye li ser erdê wan û ava kiriye û bi sala û ew ji malê xwe mehrûm mane. Di vê sedsaliya Qamişlo de bi taybet em behsa şaredariyê bikin, milet gelkî pir yanî rastî pirsgirêkan hatin ji aliyê şaredariyê, ji aliyên xizmetguzarî ve ez jî yek ji wan taybet ez bêjim. Ji bo vê mijarê, mijarên xizmetguzarî, mijarên paqijiyê, mijarên ziftkirina rê tu çi dibêje ji bo vê mijarê? Çima ewqasî pirsgirêk derdiketin di vî alî de? Yanî tu tê beramberî tu tê meselen ez şaredariyê di salonê ve hevseroka şaredariyê me. Tu tê cihekî ku şaredariyê binesaziyekî hilweşandiye. Binesaziyekî ku tune ye û mecbûrî ku tu xizmetê ji va her kesa re bike û derfet şune yanî derfetên herî kêm. Fe te nikar her kesî razî bike. Û nerazîbûna gel jî ne tiştekî şaş em bêjin na neheq e, na çima nerazî ye, na em hemû xebata dikin û ew nerazî na em pêr nagihîjin rastî, em pêr nagihîjin her tiştî di salekê û di dua de sererast bikin. Mîzaniya ku şaredariyê tê veqetandin yanî mînakin ku gerek carna ez dibêjim gerek her tişt bi gel re bê parvekirin. Ku eger me mesela mîzaniya Qamişlo ji bo 2026 Tu 40 milyon dolarî dixwazî ji bo çi? Ji bo avê û rêka û qenalizasyonê. Tu dibêjî 40 milyon dolar jê lazim e. Li gorî muhendis ev dîrase çêkirî netîceyê du kesên pispor çêkiriye. Çiqas ji te tê? Milyon û nîvek. Tê çi karî pê bike? Were li yanî li erd û teleb bine. Li pirsgirêka bine û li alîkariyê bine. Fehlen yanî katê çi madem tu zane ewqas pirsgirêk hene ez zanim û vayî nivîsandî cem û projeyî jî bes ka ez ê bi çi rengî pêk bînim. Fe me me hinek riyê din jî ixtiyar kirin vê salê. Mesela mesela gelek rixne hebûn ku beledî gelek proja dide dide. Çima beledî proja dide? Çima beledî mesela ciyekî dide istismar? Û taban ev tişt hemû belge kirî ne. Di demê ku em dibêjin wela em gotin dibêjin na em dizanin ku heta ew belge bê xwestin diyar e. Mesela tê vê hedîqê istismar bike bes tê ji mir dirêka çik. Tê ji gel re çêkin netîcê ne şaredariyê re. Tê hemberî wê vê cihê ji bo qenalizasyonê çêk. Ez naxwazim pere têkev qasa şaredariyê. Netîcê di şaredarî ne cihekî ku pera kom bike. Netîcê di şaredarî ya pêwist e ku gel xizmet bike. Fe tiştê beramberî gote Temam tê vê istismar bike derfetê te hene tem derfetê te hene te qabilî wê xizmeta gel alîkariya min bike. Fe ez ê ji te re sê rêka diyar bikim tê wan rêka çê bike. Fe vaya jî hişt ku hinekî xizmet vê salê zêdetir be. Yanî belkî heta roja îro jî zift berdewam e. Ne tenê teban heta roja îro kesên ku alîkariya şaredariyê dike yan jî ciheta ku alîkariya şaredariyê dike rêveberiya xweser. Yanî mîzaniya ku hat dayîn jî ji aliyê rêveberiya xweser bû heta fonê endama. Got pirsgirêkê gel jiyan dike şaredarî jî jiyan dike. Mesela pirsgirêka buhabûna mazotê. Taban ew ew şaredarî gelekî bar lê zêde kir. Yani di mehê de mîzaniya şaredariyê ji ku tê beşek jê ji gel e ji beşê paqijiyê ye. Em çawa dibêjin cîbaya paqijiyê û ruxsat û tiştên wilo ne kêm e. Gelkî kêm mesela tu tu diçe 10,000 ji muwatin distîne bil muqabil mazot li te ew qasî biha bûye. Fe gel musahemê dike bi hesab gel musahema paqijê bi 4 ji sedî dike. Ê dingiş ji derfetê şaredariyên cuda ne. Ve dikar bêj yanî nêviya derfet te zêdetir diriş bo emeliya paqijiyê. Û ya heta îro ez jî zanim û tu jî zanî ne perfekt e yanî ne her tişt temam e. Bes elel eqel gemar tê rahiştin rojane. Em hewl didin vê pêş bixin. Bire paqij bibe. Çanda paqijiyê. Çanda paqijiyê. Yanî çiqasî sûcê şaredariyê jî tê de heye. Li gorî derfetê xwe tev digere. Bes gel ne multezim e. Yanî gerek em bi xwe re rast bin. Ez rexne dikim ev şare çima kaxet lê avêtî. Dev jî ber demê ku şaredarî neçi ranejêyê ew ya sûcê şaredariyê ye. Bes em her kes rexne dikin çima ev kaxet li vê şareyê avêtî. Kê avêtiye? Ne gerek me re li sebebê bigere. Kê ew kaxet avêt wê şareyê? Na gerek şaredarî bi dû de bi û rajê. Ev ne rast e. Ne saziyek wê vê bike. Tê wî rexne bike yê ku qirêj dike. Ne ew kesê feqîrî ku di vê nîrwa hand û vê germa hand û sibê heta êvarî pişta wî di erdê de raji qirêja me. Fe ev ji bo me jî rastî jî tiştekî pirsgirêk yanî. Eno ku hetanî ev çandaya ava nebe 200 şaredariya deyne bajar nikarin çareser bikin. Dîsa jî ne rast e. Ne rast e ku timî kesek xizmetê bike. Yanî hinekî Gerek me roj xwe dest pê bikin. Gerek me re pêşî li xwe binere bê em çi yanî em bêjin em çawa tev digerin û em rexne jî bikin. Em rexne bikin ciyê ku sûcê şaredariyê ye. Yanî min gote eger şaredariyê nehat raneştê di rojê diyarkirî ye, heger hawiyat vala nekirin sûcê şaredariyê ye. Bes eger şaredarî mecbûr e gerek hemû şara melkes bike û ber deriyê me melkes bike. Heger hemlê paqijiyê ne ku ana taban hûn zanin di demê rêveberiya xwe heta îro de her dem hemlê paqijiyê hene. Heta niha mintîqa ji hemlak balkêş dest pê kiriye. Yanî şahidê wê bûyerê wê demam tên rûdinên eno em giyan ber dikaneke ji mir ku karaj vê ya jî. Teyib eno çima tu ranajê? Yanî cê te yê welatê te yê tu çawa li mala xwe binere li bajarê xwe bine. Ez carna dibêjim gelo min ji vî bajarî hez nakin. Ma ne min jê hez bikiraya wela ji mala xwe hez dikim ez naxwazim kaxetek lê avêtî be. Ez her dirim û têm racê me. Fe ez ji bajarê xwe hez bikim ez nahêlim ez kaxetek dilê min nagê ez wî tiştekî bavêjim ez ê bêjim wê bajarê min qirêj be. Belê. Çi planên we ji bo sedsaliya nû ya Qamişloyê heye? Niha wek şaredarî ji xwe prosesa entegrasyonê wê dest pê bike. Wekî proje wê dewam bin, tiştek nayê guherandin. Ji bo binesaziya bajar, ji bo rêka. Planê me nû ev me projeyên ku me dest pê kiribûn. Di taliya 25 di me dest pê kirin. Êdî rewş zehmet bû li ser herêmê hinekî hatin sekinandin, em ana wana dewam bikin. Wekî proja geracê, meselen geracê me ê Enteriyê Him cê wan bê guherandin û ciyekî nû paqijtir û baştir çêbibe, firetir çêbibe ew ew proje dewam e. Wekî din projeyê rêka heta roja îro dewam in. Em ê hewl bidin qedr el îmkan yanî tiştê ku em karin berî mûsim xelas be em di bajar de rêka ser re rast bikin. Proje me yê avê ku me dest pê kiribû bi dawî bû. Ez dibêjim balkêş ji bo her kesî îş sal pirsgirêka avê kêmtir bû ji hemû sala. Yanî mîzaniya Baranî sala baş hatibû. Ji dervî ji dervî baranê gelek ihtiyatat hatin standin. Par mîzaniya şaredariya 75 sedî hat dayîn ji bo avê. Ji ber ku him weldê nû hatin kirîn, him bîr hatin kolandin. Îsal ezma avê kêm bû. Gelekî kêm bû yanî bi şehadetiya gerek e gelê Qamişlo bike ji ber ku em hem li Qamişlo bi deh sal ez zanim her sal her havîn ji meha şeşa hetanî meha niha kabûs bû ji ehlê Qamişlo wê çawa av be bes îsal baş bû wekî din meselê parka parka mesela a parka giştî niha serrastkirin çêdibe çend rod wê vebe rastî jî projekî gelekî xweş lê çêbû çend parkê mezinî din wê li Qamişlo çêbibin ew jî çêbibin. Li ku derê ne? Çêdibin. Kindî niha çêdibe em bêjin. Sererastkirin ya ên nû? Sererastkirin. Sererastkirin in û yeka yeka nû jî mezin wê vebe. Yeka nû wê ser hîzamê vebe. Ew jî projeyekî mezin e. Park. Sedemê ku em dixwazin dora bajar hinek keskayî çêbibe û dibe ciyekî bin vedanê. Yanî hinek cî meselen em difikirin meselen vî milî jî hedîqak çêbibe. Ji ber ku niha parka herî mezin Azadî ye. Fe gelên vir mecbûr dibin biçin wir. Fe gerekî parkekê mezintir çêkin. Mişkile di hundirê bajar de erd tune. Ya erdên wilo mezin tune ne. Ya na rastî jî xwestek heye ku gelek kes dixwazin bi şaredariyê re projekê wilo mezin çêkin. Bes di nava bajar de erd kêm e. Dîsa wê biçi terefa. Fe hewldanê me got park li her cî hebin. Mesela hinek malbat hey nikar zarokê xwe bibe azadî dûr e. Bes ew zarok dixwaze biçe parkê. Fe parka 19 Tirmehê niha ew ê jî ew jî wê tê di sererastkirinekî baş çê bibe. Yani gelê wê herêmê jî ciyekî nêzî wan û xweş. Fe yani projeyên bi vî rengî wê çê bibin. Di wekî din di projeyên 2027 wê bên hazirkirin. Dimînin li ser ka Tiştek din heye di nav projeyên 2027 de? Ez nikarim niha bêjim ev bi taybet bes wê esas rêk bin yanî esas got pirsgirêka şaredarî niha herî zêde êşê jê dikişîne rêk. Hinek projeyên taybet hene yanî projeyên ebrac in li derdora Qamişlo xwe ne di hundirê Qamişlo de ye. Mucemaatê sekenî ne. Evana hene bes di netîcê de evana projeyên taybet in ne yê şaredariyê ne. Ji bo sedsaliya Qamişlo gotina te dawî tu çi dibêje? Rastî ez hêvî dikim saliyekî aramtir bi, sedsaliyekî ku rola jin tê de xurttir bi, kesktir bi ya muhim paqijtir bi. Me hemû hewldanê xwe dan ku em vê bikin. Lê em bawer in ku cîlê piştî me yê ku rastî jî perwerdeya ku him bi zimanê xwe dî, perwerdeya him bi fikirê xwe dî wê bikaribe belkî bi rengekî biparêz û xweştir bike. Pêwîst e ev nifşên nû çi ji bîr nekin di vê sedsaliya han de heta sedsaliya bê de? Pêwîst e kesên ku canê xwe li beramberî vî bajarî da ji bîr nekin. Yanî ya giring hezarên malbata zarokê xwe winda kirin. Bîse di ber çi de di ber ku vê de bê parastin. Di ber ku mafê me neçe. Em wan ji bîr nekin tu carî. Belê. Gelek spas ji bo te. Seroka Şaredariya Gela Bajarê Qamişlo Bêrîvan Umer gelek spas ji bo beşdarbûna te û nirxandinê te. Spas xweş. Em bi hêvî ne riyê me jî sererast bibin û bajarê me jî xweş bibin. Bi keda we. Gelek spas. Spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awe em giyan dawiya xeleka xwe û mê hefteya bê jî mê carek din li pêşberî we bim. Bi xatirê we.